Demê ambulansê termê her sêyan bi rêz înayet nava gundî de dîmenê naxhejîn ber çav ketin. Di rûdaneke hatinoçûnê de li 19 vê mehê di navbera Pîranşehr û Nexede de li Rojhelatê Kurdistanê çar kesan giyanê xwe ji dest da. Şofêr Alan Mihemed e, xelkê Rojhelatê Kurdistanê ye û zavayê 20 rojan bû. Her sê yên dî xelkê gundê Kêlebiyê ne li qeza Akrê li Dihokê. Bo geşt û guzar çûbûne Rojhelatê Kurdistanê. Piştî vê rûdanê bi du rojan û sê demjimêran mayne li derwaza Hacî Umran. Qurbaniyên vê bûyerê ji layê xelkê gundê Kêlebiyê û xelkê qeza Akrê li goristana vî gundî hatine pêşwazîkirin. Jin û zelam, zarok û mezin heta demjimêr dûy şevê çaverêy hatina termên wan bûn da li gundî biveşêrin. Ela karesatê Xuda pêxember ey. Hilagir cavende baba ya baba. Had can baba. Had can baba. Çi mirov wekû rehmetî ez bijim nebî. Mirovekî feqîr, mirovekî bisilman bî, mirovekî ew bî. Ez celo o çi digire çi sebrê bo mirina xwe çû. An û de çû. Ma de çû doçî. Fexrî Zêro yê temen 51 sal xudan heft zarok e. Mexsûd Rûstem yê pêşmerge temen 51 sal e xudan çar zarok e. Elî Hemdî yê pêşmerge temen 41 sal xudan sê zarok e. Piştî nivêş li ser termên wan hatine kirin, bi axê hatine spardin. Em wekî xizm û kesê wan şehîdane, wan miriyane em spasiya hemû xelkê Akrê dikeyn, hemû Kurdistanê dikeyn. Em serexweşiyê xwe dikeyn û xelkê Kurdistanê hemê dikeyn. Em hem dilxweş în ke ew rokê em bînîn xelkê devera Akrê taybet hemû bi eşîret we rastî cihê dilxweşiya me ye. Em gelek dilxweş în û keyfxweş în ke xema me siwî kiriye. Û spasiya hemû cemawerê Kurdistanê dikin. Kurdistan hemû pê wê rûdanê ya diltezîn hemû ya eciz bû, hemû xemgîn in, hemû xembar in. Destxweşiyê li hemiya dikin. Xwedê xêra hanga hemiya binivîsît înşallah û teala. Tamam, tamam. Termê wan li def êk nehate veşartin. Çunke wesiyeta Fexrî bû li def birayê xwe yê şehîdê şerê DAIŞ bihête veşartin. Dîsan wesiyeta Meqsûdî bû li dev deyka wî veşêrin. Huner Reşîd, Rûdaw, gundê Kêlebî li qeza Akrê.